Piştê dest avît qutiya cixareya xwe ya bi findoqekî derê qutiya rizî û bi carekî ve wekî ku ji xwediyê xwe hêrs bûbe vebû. Pê re hinek titûna Semsûrê jê rijiya ser maseya wî. Pela ku destê wî de jî her wekî pê re dipeyivî, dibêje. Wan rojan xortekî danasîna pirtûkekî dikir. Wê canikê di girtîgehê de li ser pelê cixareyê helbest nivîsîne û ev pirtûk jî ji wê kedê hatiye. Baran dîsa difikire wekî kurtefîlmê 20 deqeyê Ax ê ku Kazim Oz derhêneriya wî kiribû, lîstikvanê bi navê Zelo dîsa hat ber çavê wî. Ew gund û ew xan û man, ew hirîşû û jinên li ber çem beravê dikirin. Ew gundiyên ku koç dikirin bi dengê dîkên Misrê re ew Zeloyê seyê wî jî hatibû kuştin û bi wê xemgîniyê ve bi tenê mabû. Hemû tiştê ji nû ve xeyal dikir û pê re serê xwe dihejand. Baran jî wekî Zelo serê xwe hejand û ew pela cixarê qederek mat destê wî de. Hêdîka pela titûnê danî qutiyê, deriyê qutiyê girt û derbasê metbaxê bû. Baran li wir rahî şûşeya avê, du şûşe av vexwar û hat dîsa li dewsa xwe rûnişt. Pêl bişkoka kompîtorê kir, guhê xwe da stranê û hunermend jê re stranên baş lê didin. Wekî birader dibêje dema tu dikenî û hinek bêhna wî dertê. Ew paşê dest bi xwendina helbestekê Ebdullah Peşêw dike. Helbest. Min bike hembêza xwe, min hembêzkê hêviyam daxwazam. Ew hembêz bo min landika miradê ye. Min bilorîne heta ku li ba te me. Bi mestiya rastiya min tenê ew kêliye. Paşê dibêje, Bi xwendinê re dîmenê Ebdullah Peşêw hat ber çavê min, sekinî wekî em bi hev re helbestê dubare dixwînin û têgihîştim dawiya vê lêgerînê ku min jî di bêdengiya xwe ya çarliyane de dilê xwe bi hembêzkirina stran û helbestê germ kir û digel hemû xemgîniyan jî hêviyên sebirbilind xwe di nav dilê wî de bi cih dikirin.